وەکی ئیرۆژێ ساڵا 2014 پێنج پێشمەرگەی لەشکرێ ڕۆژ لە هەرێما کوردستانê دبەرەڤانیا دبەر ملەتê کوردستانê و di navê ملازم جۆمەرد مشۆ سلێمان حەمزە حاجی دەلیل ئەحمەد محەممەد عەلی ڕائد بەشیر ئەحمەد یوسف مستەفا جەرجێ سعید لە ئەنجاما تەقینا ماینەکە چاندیدە لێ بەرایە حەسەن شام لە ناوچەیە خازر یا سەر بە مووسولێڤە شەهید بوون لە دەماکۆ ڕووبڕووبوونا چەکدارên داعشê li wê deverê dikirin ew dever ji destên wan rizgar kirin. Pêşmergeyê şehîd Comerd Mişo yê 28 salî derçûyê zanîngeha Mafnasiyê bû ji xelkên gundê Girzîro yê ser bi bajarê Dêrgê Rojavayê Kurdistanê vebû. Herwiha Slêman Hemza Hacî jî ji navçeya Terbespiyê li devera Alyan bû. Delîl Ehmed Muhammed Elî jî ji bajarê Qamişlo ye. Herwiha Raed Beşîr Ehmed Yusuf ji bajarê Mêrdînê yê Bakurê Kurdistanê vebû. Bejdariya bi hezaran welatî û alên Kurdistanê û lêlandina dayîkan hatin pêşwazîkirin her pêşmergeyek ji wan li gund û cih û warê xwe bi xak hat spartin. Pêşmergeyên roj di 12 avdara 2012 de ji sala 2015 ve leşkerên roj bûna baskê leşkeriyê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ji destpêka avakirina xwe ve zêdetir ji 55 pêşmerge di şerê rûbirûbûna Daişê de şehîd bûne. Roja 22 meha 12 wek roja şehîdên leşkerê roj hatiye destnîşankirin.